Bismillahirrahmanirrahim. Şükür û spasiya ni'metên Xuda. Gelî xuşk û birayên Musulman. Yek ji wezîfa me ebdan di muqabil Xudayê me de edakirina hemd û şukrên qenciyên wî ye. Lewra Xudiyê me û Xudiyê hemû kaînatê û hemû ni'metan hey Xuda ye. Xuda dibêje Huwellezî xeleqe lekum ma fil ardî cemî'en. Sûretê Beqere ayet 29. Hey ew Xudaya ku hemû tiştên di rûyê zemîn de ji bo xizmet û îstîfada we mirovan xelq kiriya. Ewî Me li rûyê zemîn xelk kiriye û hemû îhtiyaciyên me jî di kura zemîn de embar kirine. Em pey der pey ji wan îstîfade dikin û heyata me dewam dike. Eger ew yek nîmetek xwe ji rûyê zemîn rake, temamê kaînatê xwe bidin hev jî nikarin wê nîmetê îcad bikin. Xuda dibêje, Efera'eytumul ma'ellezî teşrebûne e'entum enzeltumûhu minel muznî em nehnul munzîlûn lew neşâ'u ce'alnâhu ucacen felewlâ teşkurûn. Sûretê Qiyamet ayet 78 û 70. Gelê însanan, ew ê ava ku hûn vedixwin, hûn ji bo wî çi dibêjin? Gelo we wê baranê ji ewran daxistiya yan em didaxînin? Belê, em didaxînin. Eger me bixwesta, me dikaribû em wê baranê bigerênin avek şor û hûn nikaribin vexwin. Lê me li we qencî kiriya, me ji bo we ava şîrîn daxistiya. Hûn digel dewarên xwe Hûn digel dewarên xwe jê vedixwin. Dar û ber û bustanên xwe pê av didin û her îhtiyaciyên xwe pê temîn dikin. Îdî çire hûn spasiya van qenciyên me nakin? Hem dibêje, Qul araeytum în asbaha maukum gawran femen ye'tîkum bima'in me'în. Sûretê Mulk ayet 30. Ey Muhammed! Tu ji wan re bêje, hûn çi dibêjin? Fikira we çi ye Eger ev ava ku bingehê jiyana we û hemû candara ya bi zemîn de berjêr dakevê, winda bê yan temamen biçikê, ziwa bê, kî heye ji bo we ava herikandî bînê li rûyê zemîn biherikênê? Ji xwe tu kes jî nîne. Xuda li me ferman dike ku em şikrê qenciyên wî bikin, dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû kulû min teyyîbatî mâ rezeqnâkum weşkurû lillâhi în kuntum iyyâhu te'budûn. Sûretê Beqera ayet 172. Gelî wan ên bawerkirina, eger hûn ji dil ji Xuda re îbadet dikin, Ji dirust û pakê wan tiştên me ji bo we gerandiye riziq bixwin û di hember van qenciyan de jî şikrê Xuda bikin. Ji mana vê ayeta pîroz eşkere hate zanîn, şikr û spasiya nimetên Xuda parçekî ji îbadetên Xuda ye. Gelê xwişk û birayên ezîz, Xuda gelek îmkan û derfetên xarîqul'ada dabûn pêxemberê xwe Nebî Suleyman. Bi zimanê hemû heywanan û cin û periyan dizanîbû. Rojekê digel eskerê xwe bi rêkê de diçê. Di niwalekê de kurmorîkî gazî hemû kurmoriyan dike dibêje, Gelî kurmoriyan! Xwe veşêrin da Suleyman û eskerên xwe bê hemd we neeciqînin. Dema Nebî Suleyman vê anonsa kurmorî dibihîzê, ji vê gotina wî ji vê gotina wê kêfxweş dibe û pê dikenê. Dixwaze di hember qenciya Xwedayê xwe de hemd û şikir bike. Dibêje, Ey Xwedayê min, daxwaza min ji te ev e, Tu bavêjê dilê min û hêz û hunerek qewî bidê min da ez şikrê wê qenciya ku te daye min û dê û bavê min pêk bînim. Sûretê Neml ayet 19 Sûretê Ehqaf ayet 15 Xuda evan qisetan ji bo me neqil dike da em jê îbret bigirin. Em jî nimetên Xudayê xwe ji bîr nekin. Hemû nimetan ji wî bizanin û hemd û şikrên wî bikin. Lewra Xuda ferman dike dibêje, Gelî Mislimanan! Hûn. ji wî tiştê ku Xuda ji bo xwarinê daye we bi durustî û bi xweşî bixwin. Eger hûn jê re bi rastî îbadet dikin, di hember van qenciyên Xuda de hemd û şikrê nîmetê wî bikin. Sûretê Nehl, ayet 114. Êdî ji maneyên hemû ayetên derbasbûyî hate zanîn, edakirina şikrê nîmetên Xuda jî li ser me ebdan wezîfekî ferz a. Xuda dibêje, Eger hûn nankoriya nîmetên Xuda bikin, hûn tu zirar nadin Xuda. Lewra Xuda ne hewceyî we û şikrê we ya. Lê eger hûn şikrê nîmetên wî bikin, hûn bizanin wê Xuda ji we razî bê. Sûretê Zümer ayet 7. Îdî şikrê nîmetên Xuda sebebê razîbûna wî ya. Pêxemberê Xuda bi şev wisa nimêj dikir ku pehniyên ningên wî diwerimîn. Hezretê Aîşe dayika me dibêje, Ya Resûlê Xuda! Xuda hemû gunehên te efû kirina, îdî çira tu evqas xwe diwestînî? Resûlê Xuda dibêje, Ez dixwazim bi vî hawayî şikrê qenciyên Xudayê xwe baş bi cî bînim. Gelî xwişk û birayên guhdar! Şikrê nîmetên Xuda ewela pêkanîna emrên Xuda ya. Çi kesê emrên Xudayê xwe bi cî bînê, ewî şikrê qenciyên wî jî eda kiriya. Xuda dibêje, Me bi ser qewmê Nebî Lût de kevir barandin, wan hilak kirin. Bi xeyr ji malbata Nebî Lût, me wan destê sibehê ji wê felaketê xilas kirin. Lewra çi kesê şikrê qenciyên me bike, ji emrên me re fermanber bê, em jî bi vî hawayî wan mukafat dikin. Sûretê Qemer, ayet 34, 35. Ji vê ayetê hate zanîn şikrê ewel îtaeta emrên Xuda ya. Eger em ebdên Xuda bixwazin nimetên ku Xuda dane me ji dest me dernekevin û em perîşan nebin, lazim e em daîma hemd û şikrên wî bikin. Xuda dibêje, eger hûn qenciyan nespêrin nefsa xwe û ji min bizanin û şikrê min bikin, ez ê qenciyên xwe ji bo we zêde bikim. Lê eger hûn nankoriya min bikin, hûn baş bizanin ezabê min ji kesên nankor re gelek giran e. Xuda gelek nîmet dabûn welatê Belqîsa seroka Yemenê. Lê wan şikrê Xuda nekirin, Xuda jî wan perîşan kirin. Xuda dibêje, Fe'e'razû fe'erselna aleyhim seylel erîmî ve beddelnahum bi cenneteyhim cenneteyni zewatey ukulin xamtin ve eslin. Sûretê Sebe ayet 16. Digel gelek qenciyên me mirovên bajarê Sebe di xweşiya dinyayê de serxweş bûn. Berê xwe ji fermanên me û şikrê qenciyên me zîvirandin. Guhdariya pêxemberên me nekirin. Me jî bi ser wan de lehiya Sebe şiyand û me wan bostanên wan ên xweş gerandin bostanên fêkiyê tehl û bistirî û darên bêxêr. Yanî dema mirovên bajarê Sebe digel van xweşî û asaniyan guhdariya fermanên me û şîretên pêxemberê me û şikrê qenciyên me nekirin, bûn musteheqê cezayê me jî wan ceza kirin. Xuda di ayeteke dî de jî wiha dibêje, Gelî însanan, eger hûn şikrê qenciyên Xuda bikin û bi Xuda bawer bikin, wê Xuda çira we ceza bike? Sûretê Nîsa ayet 147. Yanî Xuda tu kesî bê guneh ceza nake. Ji xwe Xuda şikrê qenciyan li ba xwe qebûl dike û bi her tiştî dizane. Resûlê Xuda dibêje, Kesê bixwe û şikrê Xudayê xwe bike, Sewab û mukafata wî wekî sewab û mukafata wî kesê ku rojî digire û di hember zehmetiya rojiyê de sebir dike. Hem dibêje, Rewşa mirovê misliman çiqas xweş e. Bi rastî her rewşa misliman jê re bi xêr e. Lewra eger misliman bigihêje nîmetek Xuda hemdê wî dike. Ji xwe ev ji bo wî gelek baş e. Eger bela û musîbet bi ser de were sebir dike, ji xwe ev jî ji bo wî gelek baş e. Yanî dema Xuda nîmetek bide ebdê xwe yî misliman, lazim e ebd hemd û şikrê wî bike. Dema bela û musîbetek bi ser de were, lazim e sebir bike da ku Xuda jî mukafata wî bide. Binêrin Resûlê Xuda çi dibêje. Bi rastî Xuda hez dike eserên nîmetê xwe li serên ebdên li ser ebdên xwe bibînê. Dema ebd nimetên Xwedayê xwe xef bike û veşêrê, li ser xwe nîşan bide, ew jî dema ebd nimetên Xwedayê xwe xef neke, li ser xwe nîşan bide, ew jî şukrê nimetên Xweda ye. Ela inne ehsenel kelam ve ebleğen nizam kelamullahil melikil ezîzil ellam.